Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xoşku birayim birumet, selav ve rahmet ve bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli îmanê be. Van roj dawî roja me ha Remezanê rojê müşerrefê mükerrem êdî tên rojê dawî ma çend rojî xelas bibim. Ez dixwazim îro ji we re behsa hikmeta şeva Leyletul Qedrê bikim. Tê çi meعنayê li gora ku min jî İslamê fehm kiriye. Helbet gelekî alim mele însanê ehlî ilmê li ser vîya lêkolîn vekolîn şîrove nêrînê xwe divên û dinirixînin. Me jî xwest bi zaviyekê din, di kelekekê din, di alîkê din da bi nêrîneka dî li vê meselê mêze bikin ku şeva Qedrê çima ew qas li gora dînê İslamî pîroz û binbarek e. Rastî jî me ji rastiya şeva Qedrê fehm kirî, em jê serweq bûne, an em herkes hema li pê hinek xewn û xeyala ketine, an jî em bêm li pê xurafe û bid'a ketine, em hin tiştê ewhamê ku di serê me de heye em man ji xwe re ji bo em bivê wê dikir delîl û delîla wan fikr û ramanê xwe nerast. Bêguman Xwedê Teala di Qur'ana pîroz da divêje Sûre Beqere da divêje a 185 divêje Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Qur'an. Divê şehra Ramazanê şehreka wisayê ku têda Qur'an têda daketî. Yani ev li gora ayeta pîroz sedî set em bivêjin Qur'an di meha Ramazanê de daketî. Ev Qur'ana ku destê me de me pê îman anatiye ku yek ji eserê yek ji hîmê esasî ê medeniyeta dunyayê şareseriyeta dunyayê ev Qur'anhanê di meha Ramazanê da daketî. Qur'ana pîroz ayeta Sûre Beqere viya dest bêkirinê huden lînasî divê ev Qur'anhanê na rêber mera digin hedef û armanca mera esasî ve beyînatin minel huda vel furqan. Her wisa em bivêjin delîl wê vekirî jeriya hidayet em hem hidayetê jî hem jî îşaret û em bivêjin îşaretê rêberiyê û her wisa jî furqan firqa firqê dikin navbera batîl û heq û batîl jî hev diqetîne ku bivê acaba ev rast e na ev rast e ev şaş e ev xelet e kîjan rastir e naxir. Ev Qur'anhanê gava goçe ev gotinê viya di mesela edaletê da, di mesela xiberdanê da, di mesela rastbûnê da, di mesela tewhîdê da, di mesela xweşxwîrî xweşa civakî da ferqê dikin navbera a rast û a nerast. Yani Qur'an ji herî a rastir behsa wê dike. Xwetila vê Qur'an behsa wê dike. Ji vê ayetê me fêm kir em jê serwext bûn ku Qur'an di meha Remezanê da daketiye. Veja Ramazan daketî Xwedê Teala di Sûrê Qedr da dibêje Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnâhu fi leyletil qedrî dibêje. Divê me Qur'an di şeva Qedrê de daxistî. Ve ma edrake ma leyletul qedrî ma tu ji ku zane Leyletul Qedr çi ye? Tu çi bizanî ka Leyletul Qedr çi ye? Leyletun şevekî hayrun min elfî şehrin ku ji hezar mehî bixêr û bêrtir e. Şevekî ji hezar mehî bixêr û bêrtir e. Tenezzelul melâiketu verruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr selamun hiye hatta metla'il fecr. Di wê şevê da melêket û ruh tê gotin Cebraîl belkî ruh emrê Xwedê Teala be bi îzna Rebbê xwe ji bo her karî dadkev ser wî erdê. Ji bo her kar îş û karî em bê melêket dadkev ser wî erdê. Selamun hiye wê şev ew şeva selametê ye, şeva aramiyê, şeva xêr û xweşî heta metla'il fecr heta ku fecra em bê sivê derbikeve.
فشا دفردا ام دوین ام بزانه بگور حکمت شبا قدری چی هنک انسان هنجی دزانه و پر سیر کری و پر تماشا کردی تلویزیون دا انسان درد کهون دینه کی پر حسان پر راحت yani icab nakı tu her cihadı beke pevisi nakı tu her mali xabde pevisi nadı tu zahmeti bevine pevisi nadı ev zahmetu fakiriu belengazi ashabi peygamber kışan pevisi tu binake le mala xarune ve milli piyango kazanç beke yani dineki var bahsavit kan insanı da perrevan ev kesi kudar ki ve ekranın televizyona jbo xatiri ko rastiya veya neyin zaman bahse han hikaye çirok adıkan bala xabidin ki kim gel Müslümana دوی شبکیه بقاسه 1000 شبی بخیره دور دا خواهد تعالی ناویجه خواهد تعالی باسه خیربونه شبی دکن چما شبا خیره لورا دوی شبی دا اف قرآن دا کتی پیروزبونه شبا قدری بداکتنا قرآنیه ها دور دا یا کو شبا قدری پیروز مبارک دکه قرآنه لورا قرآن تی ادا کرد سبب چیه؟ لورا قرآن گوا داکت ام بویجن میدان جی تمامی طاغوت و کافر و کسی اهلی بیدین و دیکتاتور و ظالم و زوردار و پودپرست و مشرکا میدان جی تاورا خواست و مدنیت کا شهرستانیت کا خدایی شهرستانیت کا خدایی د نو ملت بجیکر مدنیت کا خدایی د نو ملت د نو دنیا د بجیکر سدمی کو شبا قدری پیروز او مدنیت کو او مدنیت جوی قرآن درد که نه هک هنگ ملو شیخ درد کم تلویزیون قوا قصد که دوی خیره که تدا بحزار خیریه اشترا بویجم شبه که تدا مرو بکهر وکی مرا 82 سال 83 سال عمری مرا هم مرا جیابه اما ملی پیان گوهانه ده شبا قدری ده تونه بلیغ ماه رمضان کشک ماه پیروز مبارک شبا قدری ام به پیروز مبارکتر لی خود تعالی دوی شبه ده بحث عملی قنج باش ناک عملی که بحزار عملیه کاری که به 1000 کاری خیره که به 1000 خیر خودی بحث اوینا که خودی بحث اوید که دوی شبه که به 1000 شبیه شب 1000 شبیه سدمی که شب عفو کم شبه که به 1000 مهی عفو کم جانا گوتنی غاج دستم در که دوی شبه که لیلت القدر خیر من 1000 شهر شبه که به 1000 مهی بخیر تره دور دا جانا تلفزم شارژ در که به بسوری ببرن yani şebeke 1000 şebe bixir 1000 mey bixir tire dver da nave ameli ve şebe karo ameli ve şebe 1000 mey bixir tire basa winaka eva hani alim melle le bardikin le qiyas dikin ha dubku dve şebe da em be bixir ve zeda ben qaswinakum le khode taala ne guti peygamber aleyhissalatu vesselam ne guti dve şebe da gaba hun rekat mej bik bqazi rekata 1000 mehiye تشتي گور خودی نگوتی و پیغمبر جی نگوتی دور دا خودی تعالی باله دکشین لسر به همپابون پیروزبون مقدس بون و تو کلو که ماسکی تو باله کشین سر قرآنه نه دکشین سر خیری و بری و شبه جبر بیا گلی مسلمانان شبه که وصایی 1000 مهی بخیر تره ام نایوی معنی که ولا مثلا امتا عیسی علیه السلام امتا موسی علیه السلام مثلا امتى بني نوح ام بي قلت 1000 سال جاي ام بي قال لك انسان مثلا قران بعد سويدك هنك امت بك عمري وان دريج بي او نوي معنى تمام امتا حياتا وان وصابي جيانا وان ام بي 1000 سال جاي او جي نورمال من مجان هنك امتي وانا بيجي قبل جمره امتا محمد مصطفى ام بي ام خيرك كي دكن شبك بقاسي حيشتي 2 سالي قاسي خير حيشتي 2 سالي به وش غني امتي درباس بيشي يعني خدا تعالى لطفه وهي كرمه وهي احسانه وهي اللي خدا تعالى بعدالة تجي خدا تعالى دين آدم عليه السلام شان دي حتى محمد عليه الصلاة والسلام تاب نبي ديني وإسلام جبروي يا مهم ده شبا قدره ده نه او كنتو هر وي داري وك ملي بيانغو بكار بيني وره تدوبا بيولا از فيا او دكم مش از ركعتي مش بكم قاسي از 1000 شيفدان مش بكم الصدقه كي بدم من از 1000 شيفدا الصدقه بدم ناخر افتشتا جويا نفهم كرني افتشتا جويا تفهم كرني كو قران تدا بيروز يعني
gelî şeygan, gelî melan, gelî kezî derkev hember insanış xelkera vaaz didin. Divê hûn mesela gava şeva qedrî hûn behsa şeva qedrî dike Leyletul Qedrê dike hûn behsa hukm û ehkamê Qur'anê bike. Hukm û ehkamê Qur'anê gava di şevekê da ney gotin, ney tetbîq kirinê, gava di nava civakê da tunebe tu wê şevê heda sivêl mêjî bike, heda sivêl mêjî neke pir zêde ferqa wî tunê. Sade tu wirdan mêja xwe dike em bê tu ferziyeta Xwedê da dike. Lê gaye ew ku li Qur'an di wan şeva da wer xwendin, ehemiyeta Qur'anê wer gotin, behsa edaleta Qur'anê wer kirin, behsa em bibêjin em bibê behsa müşrika wer kirin, behsa tağut wer kirin, behsa zalim û zordara wer kirin, lê mixabin di wan şeva da behs nakin. Îsa derke ber televizyona rêya wan bigeşin, bikenin, maaşê wan zêde ne, ji bo xatirê tayfa ku jiyara xizmetê dike kêfan bîn werin. Kesê layık û sekûler Qur'anê li gora hewa û hewasiyat dilê wana behsa İslamê dikin. Efendim hûn vê şeva da hûn mêj bike û xwe tera wê efû bike wê mexfiret xwe ji xwe gunê wê hebe. Xwedê Teala ev Qur'an şandî divê tu behsa putperesta bike. Divê tu behsa müşrika bike, divê tu behsa filla bike, divê tu behsa nemûslmana bike, divê tu behsa ehlî kitab bike, divê tu behsa hak û hukûqê insana bike, divê tu behsa hak û hukûqê cîrana bike, divê tu behsa hak û hukûqê milletan bike. Netin tu wê derke tiştê xurafat bêd'at bibêjî. Lewra di wan meha da, di wan şevî kesê derke hember televizyona du sê hev beyta dixwîne, sûrek du sira Qur'anê dixwîne, hinek mevlûdê dixwîne, îftira Xwedê pêxember dike, evan ne pîrozkirin şeva qedrî. Şeva qedrî ew ku tu we da behsa putperestiyê bike. Putperestî giva te behsa mesela putperestiyê kir, pir kesî ku tu jê re xizmet dike putperestin. Ana putperestiya modern derketî. Li dünyayê di dünyayê bal xwe bidin dewletê ku xelkê wan Müslüman ez behsa xelkê ne Müslüman nakim. Welatê ku xelkê wan Müslüman em bala xwe bide şah û paşa û wezîr û gizîrê wan. Di tu welatekî xetê wan ê sor muqeddesatê İslamê heye. Yani muqeddesatê İslamê di nav wan de heye. İşkî, arak, serbestê dikirin, çê dikin difiroşin. Faizê digirin, dixwin, çê didin. Tamamê bêedaletî, bêhuquqî, xirabî nawan da peyda dibe. Eştera bibêjim, tu kesekî li hek huquqî kesekî mêze nake. Hemû enwaî zulmê dê kirinê, lê tu kesekî behsa viya nake, behsa xîrê xwe şer Remezanê dike, ji xwe dua bikin, karê xelkê tuneyê, filan duayê bike, Xwedê te efû dike, tu carekî bê Subhanallah ve Bismillah ve Elhamdülillah, gunê de qasî kefa biherê be efû dibe. Tiştek wat İslamê de tuneyê. Lewra ew kesî ku derkev hember wan televizyona, lember wî insanê qese dike, behsa putperestî bike, ew behsa putperestiya xwe bike. Putperestiya ku li cem wî heye. Di tu welatekî da xetên em bibên prensîbê Qur'anê xetê sorine, li hinek em bibî insana xetê sor ji xwe re danîne. Xetê sor gora xizmeta milliyeta wan a faşîzm dike. Ew xetê sor putperestiya modern ew em behsa wî dike. Em behsa putperestiya modern dike. Gava tu kesekî navê araq were vexwarin, gerek qedexe bibe. Yani ji gêrî Müslüman re ne, ji Müslüman re divê were qedexe kirin. Ne gêrî Müslüm dikare araqê bixwe. Navê gere faîzê rabe, navê gere edalet hebe, navê gere hek hebe. Behsa heyda pêxember nake, çawa bi putê Ebu Cehel re mücadele kir. Çawa bi faîza apê xwe Abbas re mücadele kir. Çawa bi küfra Ebu Leheb re mücadele kir. Yani kes behsa viya nake. Eger behsa viya bike, li dora me gelekî Ebu Leheb heye, gelekî putê, gelekî putperestê. Putperestên berê, putên berê Lat bû, Uzza bû, Mena bû. Putê ana welat, bayraq, vatana, eştera bibêjim tiştê ku xizmeta milliyeta me dike, tiştê ku xizmeta milliyeta me dikin, ewa eye ez wî ji xwe tenê re bibînim, ez ji te re hema tiştê nebînim, ew ji me re bî put. Yani ez Kurdim, ez hemû hek û huquq ji milliyeta xwe re dixwazim, lê heman tiştî ji yekê Tirk re naxwazim, yekê Ereb re naxwazim. Ew putperestî ye, ew faşîzm e. Te fêm kir? Ev Qur'an behsa wan dike. Ev Qur'an behsa wê faşîzmê dike, behsa putperestiyê dike, behsa Ebu Cehel dike. Behsa Lat û Putê hem wata Ebu Cehel dike, hem jî behsa Lat û Putê îro dike ku bi navê Müslümanan cemê bîye. Pirê Müslümanan em bibêjin, pirê Müslümanan putperestin.
müşrik Müslümana min nivîse ki nivîsan dibû mi gotu bu gelek insanê ku min mümin dizanî Müslüman derket sebep çi lewra her mümin Müslüman her Müslüman müminin sedemî çi mümin ew kesê ku li gora bîr û baweriyê xwe Xwedê di Qur'an de kevş kirî bawer dike heyeta xwe tenzîm û tûkûz dike li gora Qur'an de jî li gora derfetê xwe Müslüman jî li gora menfiata xwe Müslüman e li gora menfiata xwe siyasî aborî ekonomî em bi civakî Müslüman e ew ku ne li gora emr û fermanê Qur'anê Müslüman be wî Xwedê îlahî wî nene wî nefsa xwe kir îlahê xwe çil xweşiya nefsa wî were ew İslam e çil gorê xweşiya nefsa wî ne İslam nene îro Müslümanên îro hene ez ji we gişta ez jî navan da Müslümanên îro hene ez dixwazim ya Rabbi ez bim müminê baş ez wisa bêjim Müslümanên îro hene ji sedî heştê û pênc an jî not ne li gora emr û fermanê vê Qur'anê Müslüman e li gora hewa û hewesiya nefsa xwe hewa û hewesiya serok û serwerê xwe hewa û hewesiya dînê dewleta xwe hewa û hewesiya em bivê nîjada xwe faşizma kur welat û tê jiyanê ew faşîzm biye dînê wan e hevalekî min nexwaz min navê bibêjim geva gudarî zane ew zanî ew gotina wî ye digo berê 100 salî 20 sal 30 sal awin li Avrupa milliyet dîn bû milliyet li Avrupa dîn bû an hal welatê xelkê wan Müslüman in milliyeta wan kedî şûna dînê wan çawa mirî heyra tiştê wer dibe em Müslüman in naxê her tiştê gava di xizmeta milliyeta te de be gava İslam heddê İslamê sînorê İslamê li gora menfiata milletê te tê kevşkirin û tê tenzîmkirin tê pîvan wê şaxê milliyeta te kedî şûna dîn nîjadperestiya te faşîzma te kedî şûna dîn milletê Avrupa jî anha em bi hinek hek û hukuk û demokrasî pêş de şûye her kesî Avrupa dixwaze ji vê dunyahanê çawa temê bigire çawa lezzetê bigire çawa jiyaneke xweş bijî milletê Avrupa ana ême wek Awropayê 100 sal awil 120 sal 150 sal awil milliyeta me bîyê nîjadperestiya me bîyê faşîzma me kedî şûna dîn firqe ev Qur'an behsa vê dikir gava melle şêx gav hûn behsa şeva qedrê dikin divê hûn bizanibe şeva qedrê de ev Qur'ana daketî hek û batil ji hev qetandî di wan şeva de divê hûn behsa vêya bikin ava yek hikmetê şeva qedrê hikmetê da şeva qedrê yekadin jî ku şevekî heye ku însan vê îstismar dike vêya ve kesin îstismar dike ew kesê ku divê şeva qedrê 27 mehê da ye xwe girê didin bi hedîsa Müslimê a Ubey bin Ka'b yani Ubey bin Ka'b ga behsa şeva Leyletul Qedrê dike son dixwe pêxember gotî şeva Leyletul Qedrê di dê Dawî da ye pêxember gotî şeva Leyletul Qedrê di 27 da ye paşê son dixwe şeva Leyletul Qedrê ji 27 derbas nabe jê dernekan şeva Leyletul Qedrê de merû hinekî hedîsê hene divê 27 29 da ye hinek hedîs hene divê 23 da ye kîjan rast e pir rêvana li ser navê pêxember hatî şêkirine pêxember tenê gotiye şeva Leyletul Qedrê di dehê Dawî da bi pê hineke gotiye 27 Dawî da bi pê o şevê tek da ez sehê hedîsa vaye şeva Leyletul Qedrê ê ku di 27 mehê de şeva Leyletul Qedrê ewa kiribîne vaftîsa xiristiyana hinek kesê zalim û zordar di wan şevadan tarîx û her wekî xweşgona dawşîn ha em jî Müslüman in tiştek wer di İslamê de tune gelê Müslümana hûn dehê Dawî têke em ihtikafê heta dawiya Remezanê hûn rastê şeva Qedrê werin ji ber wê me xwaz em behsa du mijarê esasî bikin hêvî darin me tişkê gotin ji were gotibin yani qasî zimanê me gere qasî kuşê me anî hatî me xwaz em rastiya İslamê ji were bibêjin heta demeke din bîm di xêr û xweşiyê da. Selam aleykum ve rahmetullah.